Xwezî, xwezî min karîba. Xwezî min karîba di nava kolanên ramanên te de bigeriyame û ew kul û derd jî ser hev rakirine bê çendî dijwar in xatûna min. Xwezî min karîba. Yan jî min destên xwe daniye ser perdeyên dilê te bê çi awaz û meqaman lê dixînin. Gelo Sebaya yan Hîcaz in? Ez dizanim. Ez dizanim ku wî dilî ji zû de kêf û şahî nedîtine. Ew çavên matmayî, ew keserên kûr, ew nav kela li ser hev ne ji valahiyetê xatûna min. Xwezî, xwezî min karîbe di nav sûlavên wan çavan de bigeriya me. Bê çend serpêhatiyên bihêztir û girî di bin wan çavên xemgîn de hene. Bê çend êş û azar ji derdê paşverûtiya civaka ji hev ketî tê de hene. Gelo çend zîn û xeç û çend edûl di nava vê civakê de veşartî ne? Yan çend mem siyabend û derwêş bi ser evîna xwe de ponijîne tu dizanî xatûna min? Ez dizanim. Ez dizanim ku piraniya dema te bi hêztir û ahîn û keseran derbas dibe. Ez dizanim ku ew laleyên hewşa we bi êş û azarên te re digirîn û şîna evîneke bêbext û qedexe digerînin xatûna min. Ew dara gezo, ew dara gezo ji ber xezeba dilê bekoyan nema gezo ji wan diweribe. Dara Yasemînê ew bîna xweş di nava xwe de fetisand û nema dertîne xatûna min. Rojê perda xemgîniyê bi ser dêmên xwe de berdaye û heyvê jî şîna evîneke qedexe girtiye. Ew çiyayên bilind, ew çiyayên bilind bê sih û sir mane û dar û deviyan jî perdeya şînê bi ser xwe da kirine. Xatûna min. Firîşteyên mirinê, firîşteyên mirinê dahola cenga mirineke bêbext li dar dixin. Gornebaşan govenda şahiya evîneke mirî girtine. Qey bextê me reş bû. Qedera me reşbelek bû, buhara me bê gul bû, yan jî bê wext bû evîna me xatûna min. Gelo çima? Gelo çima evîna me bê wext hat? Û hêviyên me beravêtî bûn. Bêbextiyê konê reş li ber dergehê dilê me danî. Bekoyan di nav mejiyan de sînor çêkirin xatûna min. Tu dizanî çima? Çima?